şarederiya lambete hevalê min vegav xastin ez bibim serokê belediye serokê şaredarî lê ji ber ku ez nû bûm min got ez nikarim ana vî karî bimeşînim ji ber ku ez nû me nav şaredarî de ez bûm cîgerê serokê şarederiya lambete ji bo salekê ana ev sal derbas bû û ez dibim serokê şaredariya lambete. پلان و پروژه چیه کاتێک کە دەست بەکارە بی؟ لامبت bajarekî mezin e nav London'da bajarekî pir mühim e ji ber ku nêzê Westminster'e û bi avayê çandî bi avayê siyasî enstitûyên herî giring nav Lambet'te cî digirin ji ber wê ki Kurdek bûyîna serokê şaredariya Lambet'e tiştekî giring e ji ber ku derî ji bo tekîlî ji bo kar û xebat em dikarin zêdetir imkan dest bixin ana. ئەم پۆستەی تۆ چەند هاوکارە بێ بۆ ڕەوەندی کوردی لەو ناوچەیە؟ Ana lambette hejmara gelê me Kurd kêm e Bakurê London yan jî başûrê London'da Kurd zêde ne bi taybetî li hemû Brîtanyayê dora 300,000 Kurden her çar parçeyê Kurdistanê hene lê lambet pir kêm e hejmara me lê dîsa jî ji ber ku ez dibim meyorê serokê şaredarê lambetê ez dikarim tekîliyê xurttir bidomînim li her aliyê Londonê û ji bo gelê me Kurd imkanên nû dikarim ava bikim. باژارێکی؟ Ez bajarê Elbistan û Maraş li Bakurê Kurdistanê.